Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê hêja em berdewamîn ser pêşkêşkirina bernamê me bîreweriyê Remezanê û Adarê û Newrozê. Em vê gavê li îdara serbixweya Zaxo li mizgefta Mela Emîn. Ev mizgefte sala 1996ê hatiye avakirin ser destê kurê Mela Emînî xêrxwazekî ku dibêjinê Meşhûd. Sala 2012 hatiye nîşenkirin. Mela Emîn îmamê mizgeftekê bû li Batîfa piştî Saddam Husênî hemle Anfalê rakirî sala 1988ê evî tehemil nekir xutbek xwend dijî ra behsî Anfalê kir û got ev cerîmeka geleka mezin e evê nizamê kirî piştî wê ji mînberê hate xwarê piştî wê girtin û berze kirin û heta vê gavê çit. Vêca ayeta Quranê li ser tetbîq bû, Wemen qutile mazlumen feqed cealna liwelîhi sultanen fela yusrif fîl qetl innehu kane mansura. Yanî Mela Emînî ruha xwe kire qurbanî bo axftina heqê kelimet heq inde sultanên cair. Îmamê vê mizgeftê Seydayê Seyid Elî Ebdulhemîd Şêlanî ye ku îmamekê mezin e li Zaxo, miftiyê Zaxo ye û endamê Desta Bilind ya Fetwayê ye li Herêma Kurdistanê. Alimekê mezin e û gele pertokê teyîn, pertoka ji xira berketîtir, tefsîra pîroz ku heft muceledet mezin e ya Quranê. Ev çekî gelekî girîng e. Ew ku îmamê vê mizgeftê ye, alimekî mezin e, wî şareza ye û alem bi fetwayê û pisyarê zehmet tê tenik cenabê wî. Û ev xwe jî îmamê vê mizgeftê ye û xetîbe li vê mizgeftê. Ew jî her eşîreta Gulîya ye û Mela Emîn jî her Gulî bû. Ca ewî hatiye vê mizgeftê û vê gavê jî berdewam her dersa bo telebat dibêjit. Em hatîne mizgeftê, cenabî vê gavê jî li pişt me her dersa dibêjit û ê berdewam e her roj piştî nivêja êvarî dersa bo qotabiya û telebat dibêjit. Yanî bo me diyar ket şitî melayet Kurd da ev ê dikevin ev ê hemî wexta ku telebe û heyn û ders û ders û dît bo digotin piştî nivêja spêdê û piştî wextê dî nivêja êvarî wextê dî an piştî nivêja mexreb. Berdewam e ser vê. Ev tiştek gelekî giring e. Ev e şolê mamostayê esasî ev ye ku teleba fêr ket û wa qotabiya fêr ket û ew feqî bine şareza bine 12 ilim cihê wa bigirin û da mela ji Kurdistanê xelas nebin mînin ji bilî ku şehadet mezin jî wergirin ji kulliyatê îslamî û şerîetî wergirin hel mizgefta jî bixwînin da ulûmê eqlî û neqlî şareza bin çimkî melat Kurda meşhûr bûn va her du ulûmê eqlî û neqlî berî vê gavê û bi taybet Bi zimanê erebî gele ca ereb jê tirsiyan vê gavê jî ereb wextêkî kurd bînit alimekî yê dînî anî zimanê erebî hesabeka mezin bo diket. Çi dibit gele ca melat kurda amiyeta erebî nizanin bes bi fishayê paşana tu wî loxetî de.